الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê sê çav arî cehennemê nabînin. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Kîjan çavanan e ya Resûlallah? Dibê eynun beket min xeşyetillah ew çavê hêsran dikin ji tirsê Xwedê Teala re. Wextê ayetek li ber wan hate gotin. Wextê heyatê pêxember hate gotin, wextê cehenime hate gotin, wextê ezabê qebrê hate gotin, wextê hesab hate gotin, tesîr bû dilî wan. Ew hêsirê şavan tên ji tirsê Xwedê Teala re, ji tirsê rê qiyametê re, ji tirsê hesêb re, ji dîbûnê Xwedê Teala re, ji şewqê cenetê re. Va çava arî cehennemê nabîne Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ê dinê ya Resûlallah kî ne? Dibê eynun keffet an meharîmillah ew çavê ku xwe dûre heramê xe. Namûsê xelkê nanêre. Li qîzikan nanêre. Li jinan nanêre. Li tiştekî Xwedê ku heram kirî nanêre. Va însana va çava arî cehennemê nabîne Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ew çavê xwe got dûre heramê xist. Got e'lemu bi ennallahe yara. Got ez zanim Xwedê Teala min dîbîne min jî çavê xwe dagerand. Li heramê nenêrî Xwedê Teala ji qemîşa wa çava nabe ew çava got arî cehennemê bîbîne gelê misilmanan. Çavî dinê divê eynun batet tehrusu fî sebîlillah ewî eskerî ku derdikeve bajarê xwe qorîn dike çavê xwe payîn e pê mana kesek nê bajarê wî namûsê bajarê xwe qorîn dike va çava jî pêxember aleyhî selatu weselam dibêje nabîne bi şert Eno ew însanan rî Xwedê Tealan bê îmana xwe bi Xwedê û pêxember hebê. Va çavana arî cehennemê nabînin fe Xwedê Teala me ji wan bike înşaellah.